Bi hezaran xwenîşader vê domahiyê gur bûne ser cadan li Urdunê, Cezayîrê û Yemenê. Gelek pê neçû ku bi hezaran xwenîşaderê tore li Qahîra Misrê daxwaza karvekêşana Serok Hosnî Mubarek kir. Ev hemî bê serhildaneka dîrokî li Tûnisê dest pê kir. Semîrî Şehate ji Zanîngeha George Town dibêjit. Me çi rêberekî ereb bi xwenîşadanê giştî li ser desthilatê lanedaye. Serokê Tûnisê Zeynul Abidîn Bin Elî êk bû ji komela wek ku gelek ereb dibêjinê, komela serokit bû heta hetayê li Bakûra Efrîqa û Rojhilata Naverast ku bi dehan salan rêberiya welatê xwe kirîne û serokê rejîm zordar bûyne. Bi giştî ji Mexrebê bigire heta Sûriye, ev e herêmeke ku sîstema siyasî li wêrê sîstemeke diktatorî ye. Bin Elî êk bû ji rêberên Ereb li herêmê ku 23 salan welatê xwe kontrol kiribû. Anthony Kurtzman ji Navenda Vekolînê Stratejî û Navneteweyî dibêjit. Ji gelek rexan ve dewleteke polîsî bû ku dezgehê di ragihandinê û her rengekî cuda bîriya siyasî kontrol kiribû. Xwenîşadanê dîrokê li Misrê dest pê kir piştî cihêlekê Tûnisî 26 salî bi navê Muhammed Bouazîzî rêka wî nehatiye dan fêqî û şînkatiyê di xwarinê li ser erebanekê li bajarê ku xwe bifiroşit. Karbidestan kelûpelêt wî cihêlî zaft kirin. Semîr Şehate dibêjit. Zêdegavî li ser wî cihêlî hatine kirin ji layê karbidestê hikûmetê û parastinê di xwecihî ve û çi alî nebûn ku hewara xwe bigihîntî ji ber dewleteke diktator û zêdegavî li ser bilindiya wî hatibûne kirin. Bouazîzî neft bi xwe da kir û xwe sot, deh roja piştî hingî giyanê xwe ji dest da. Paşê bi rêka înternetê ew bû sembola qehremaniyê li Tûnisê û seranserê cîhana erebî. Mihemed Bouazîz ne bi tenê kes e ku hatiye pişt guh êxistin, ku yan bêkar e, yan jî karê wî bi dilê wî nîne. Ew nêneriya bi milyonan erebî dî diket li herêmê. Hikûmeta Tûnisê ya gendel bû. Hikûmetek bû ku pîte bi daxwazê gelê xwe nedikir. David Mack berê dîplomatekî Amerîka bû li Enstîtuya Rojhilata Naverast. Ew serhatî mezintir e ji serhatiyekê ku zelamekî dîn xwe bisojîtin. Ew serhatî yê wan hemî kesan e ku reng e ji ber bê hêviyê û bêzariyê serê xwe bînin. Kesên ku jiyan ji sê sala kêmtir e pirraniya serjimara welatên erebî li Bakûra Efrîqa û Rojhilata Navrast pêk tînin ku li wan welatan jiyana wan ya aborî xirab e. John Page ji Enstîtuya Brookings. Jimareke mezin ji cihêla ku li karê digerên, xwendingeha destpêkê ya navendî û heta gelek li wan zanîngeh bi dîmayê înane Lê çi kar bi dest wan nakevin. John Page dibêje Dilê me ji xelkê welatê Erebî rejîmê di gendel hebûye ku li bin desthilata wan bizav kiriye malbatê xwe bi xwedan bikin. Aboriya hindek ji wan welata berdewam xirabtir lê hat û bû eger ku cehêl ku bara bi tê zelam bûn gor bibine ser cadan û xwenîşadana bikin. Çaresernekirina pirsa bêkariya cihêlan li 15 salên borî pirseke ku cihê xemê ye bo kesên ku karbidest in. Ev e tiştek nîne ku wan hayê lê nîne, belku tiştek e ku bo wan bi zehmet e çareser bike. Li Misrê jimareke mezin ji xwînşaderan ku xwe neda biryara berbenkirina hatûçûnê li cadeyê Qahîre, Îskenderiye û Siwês, digel leşker û hêzên parastinê bi şer çûn û daxwaza ladana Serok Husnî Mubarek kir ku ev e nêzîkî 30 sal e li ser desthilatê. Jê serokê dî ku endamê li Komela ku dibêjinê Komela Serokê di bo heta hetayê ev in e, Muammer Qedafî, Serokê Lîbya, Elî Ebdullah Salih yê Yemenê û Ebdulezîz Buteflîqa yê Cezayîrê. Welatê Urdun, Sûriye û Erebistana Siûdî di destê malbatekê de ne. Malbata Erebistana Siûdî ev e pitir ji 70 salan ya li ser desthilatê. Semîr Şehate dibêjit, Hikûmetên Erebî ji gelek aliyan ve wekû êk in. Ew bi rêvebirineka lewaz û gendeliyeka zêde nasyar in û demê tu aboriya lewaz û bêkariya cihêlan lê zêde bike dibîte karesat. Bi rêka Facebook, Twitter û jêderîdiyê di înternetê, cihêlê di ereb dêşên jiyana xwe li jêr desthilata rêberên xwe digel jiyana xelkê welatê diyê cîhanê hevber bikin. Berê xwe bide serkeftinê di Asya, tiştê ku eşkere ye ew e ku heke tu berê xwe bide ya aboriyê di Ewropa û Bakura Amerîka dîbînî ku rêberê di wan yê siyasî her roj spêdê bi tenê pisyarek heye ku ji xwe bikin ew jî ew e herê aborî çawa ne. Min çi caran nedîtiye ku rêberê di Ereb spêdê vê pisyarê ji xwe bikin.